Belê ez ê niha biçim Silêmaniyê ji stûdyo me ya Silêmaniyê çalakvanê siyasî Hozan Efrînî bi rêya satelîtê li gel min e. Kek Hozan dembaş ciwan êdî radibin va li vê derê li Kurdistanê li Ewropa aliyên siyasî partiyên siyasî bi taybetî Tevdem, PYD ku niha rêveberiya Rojavayê Kurdistanê dikin wê çiqas guh bidin van xwepêşandan û van dengên ciwanan? Zor zor spas ji dem baş ji we re jî ji temaşevanên hêja re jî. Niha berî hemû tiştê dibê ku em rewşê berçav bigirin yanê. Yanê mesele meselê tevdem û PYDê nîne. Mesele meselên din hene. Yanê tevdem û PYDê Hemû carik jî wekû ku em zanin, wekû ez wekû rojnamevankî yanî serbixwe ez vê dişopînim rewşê. Yanî Tevdem û PYD herdem jî gotine werin ser masê em hazir in, werin ferm û beşdarî rêveberiya xwe ser bibin. Piştî wê niha jî dîsa dibêjin ji bo federalîzmê dîsa hûn hazir in, werin ferm û werin. Lê mixabin aliyê din Yanî ne aliyê din hemû ez dikarim bêjim ENKS'ê hemû na, ENKS'ê du kes Fuad Elîko, Hekîm Beşar. Ev na niha destê xwe dane ne ser, ew jî bi piştîvaniya Îxwanil Mislîmîn û Tirkiyê ENKS'ê li bo xwe îhtîkar kirine, quruq kirine, kesê din jî hemû bêdesthilat hiştine. Niha ENKS'ê li jûr mayî, aliyê jêr ti desthilatê wan tune, ne bes milet, milet yanî zate miletê ku dostê ENKS'ê gelek baş in, gelek welatparêz in, ez çavê wan maç dikim, Kesê ku wek dibê ji bo Kurdistanê, ji bo alayê Kurdistanê, ji bo hêviyên Kurd û Kurdistanê xebata wan heye li ber çav e. Hema ew du kesnê ku niha desthilatê xwe kirine ser ENKS'ê ewna nêlin, ew jî xêrê nêlin. Çima? Ji bo çi? Ji ber ku ewna jî bi temamî kursiyê ew girtine. Belê kek Hozan, niha daxwazên van ciwanan. Bi hinek tiştê din ve. Belê. Yanî ev e mesele. Okey. Daxwazên van te dî ev mesela ene kesê û PYD hev bi rengên cuda tawanbar dikin. Lê daxwazên van ciwanan eşkere ne. Dibêjin bila Pêşmerge û YPG bibin yek hêz û bi hev re artêşeke niştimanî ji bo Kurdistana Sûriyê ava bikin. PYD û Tevdem amade ne ku pêşwaziya Pêşmerge bikin bibêjin werin em di bin yek sîwanê de artêşeke muşterek hevbeş ava bikin. Min ve gotina min ji Kek Azad Mamû re jî got, endamê Lijneyê Amadekarî yê Destpêşxariya Ciwanên Rojavayê Kurdistanê, min bi aşkere jê re got, hîn destpêkê de min got Kek Azad tu endamê Komîteya Amadekarî yî, ez tiştekî ji te re bêjim. Heyanî ENKS'ê, heyanî ENKS'ê ji îtîlafa terorîst a îrhabîya a Îxwana xwe venekişînê, Ti carî hêvî nekin ji vê bengaziyê we û ji bo yekîtiyê. Ji ber ku ne mesele dîsa ez dibêjim ino ne mesele PYD û ew ye yanî tevdem e. Ji ber ku îro eger pêşmergeyekê çawa bê, eger eger ENKS eger ENKS qiyadeya ENKSê di jor de eger li gel Îxwanil Muslîmîn e, li gel Îtîlafê ye. Îtîlaf jî DAIŞ û Cebhet Nesra û Eniya Nesra û Ehrar Şem piştgirî dike. Kewete eva çawa pêşmergê niha pêşmergê Rojava bi gorî gotina wan ê ENKS'ê ne. ENKS jî Îtîlafê ye. Îtîlaf jî dostê Cebhete Nesra û Ehrar Şam û DAIŞ e. Ê dê baş e em ê çawa êkê bibê yanî çawa ê bibin yek yanî. Yanî ENKS'ê xwe ji terorîsta qut nekê, ji îtîlafê qut nekê ew pêşmergana herin wê çima madem madem hedef parastina girêdayî ENKS'ê ne yekekê madem hedef parastina Rojavayê Kurdistanê ye. ENKS'ê girêdayî Belê. Madem armanc parastina Rojavayê Kurdistanê ye. Ji Efrîn hetanî Eyn Dîwarê. Çima çi zerer tê de heye ku Kurd bibin yanî Kurdên Rojava bibin xwedî artêşeke niştimanî mezin. Çi zerara vê yekê heye? Eva tê ev ev pirsê ji ENKS'ê pirs ke, ji Fuad Elîko û ji Hekîmo pirsyar bike ke Hekîmo heta naka dibêje, dibêje çi? Dibêje şehîdên ku hatine dayîn ew şehîdê Kurdistanê nînin, ew şehîdê doza Kurdî nînin, ew şehîdê parastina rejîmê ne. Eger serokê ENKS'ê vê gotinê bike, Ev pêşmerge ê herin ê şerê me ku gelê Kurd bikin. Yani wê demê ev ciwan, wê demê van destê xwe ne. Eger ew Wê demê ev însiyatîf û meş û xwepêşandan û van qirecira ciwanan yanî tiştekî vala ye. Ti te netîce û encama bi xwe re nayîne. Ne ez ê tiştî bêjim. Gotinê ciwanan pir baş in. Gotinê ciwanan di serê di cihê xwe de ne. Ciwan rind dikin, ciwan baş dikin. Em çavê wan maç dikin, ez jî bi wan re me. Min wan re got ev bi wan re me bes çi şertik heye, mercik heye. De'we li enekesê bikin bila dest ji îxwana berdin. Bila dest ji îtîlafa terorîst berdin. Bila werin li Qamişlo, bila werin li Amûdê, bila werin li Dêrikê û Efrîn û Kobanî li gel birayên xwe ê îdara zatî û ê federaliyê bibin yek û karê xwe bikin. Belê ema tiştekî din yanî ene kesê jî tam bereva jî vê dibêje ene kesê jî dibêje PYD di heyetên tensîq de ye heyetên tensîq jî muaredeke meqbûl e ji aliyê rejîma Sûriyê ve û PYD dest daniye ser desthilatê û Aldar Xelîl û rêveberên dibên din dibêjin pêşmerge mêşmerge tune ne û em kesî nas nakin û û rê nadin me eger ew derbas bin şerê birakujî çê dibe yanî ev konflîkt ev uqde çawa tê çareserkirin bi nêrîna te? Gelek baş e. Ez tiştekî te re bêjim. PYD eva du meh in xwe ji Hey'a Tensîq dayî şikinandin. Her kes zanê û beyanname jî derket û her kes zanê. Ema mixabin Lê xwe venekişandiye. Lê cemidandiye. Xwe venekişandiye. Me waçaxê me me Xwe venekişandiye. Cemidandiye. Xwe cemid ê tamam. Bes ema ez te re bêjim. Birêz ez tiştekî te re bêjim. Serkirdeyên TEV-DEM'ê wekû temaşeke ekdeng im. Bi wekû Ebdilhekîm Beşar re nabin nabêjin em şehîdên van qebûl nakin. Nabêjin evana terorîst in, nabêjin evana girêdayî rejîmê ne, nabêjin evana wan e. Cem serkirdeyên TEV-DEM bi rêz, bi îhtîram nîjik dibin. Ema ê ez gotinê bêjim yanê niha em bêjin Hekîm Beşar Endamê Serkirdeyetiya ENKS'ê ye. 24 saeta xebera bi Îdara Zatî re dibêje, gotinên nexweş dibêje, dibêje van hanan e, hanan heta yanî bi rêzî li hember şehîda kirin. Dibê şehîd jî ne şehîdê Kurdistanê ne. Yanî hîn ji vê wêdetir ez ê çawa ez ji te re bêjim, çawa meselê hel bibe? Çawa Ebdulhekîm Beşarê pêşmerge rûnê li Qamişlo û dibêjin û Hekîm jî dibêje evane li gel rejîmê ne. Nehatine li vê derê şexsan tawanbar bikin yanî Me deh caran muqabele hevpeyvîn vana çêkiriye. Ew dibêjin me heta niha bêrêzî dema Pêşmerge rêzdar in em hemû pêşmerga pêşmerge cuda min bi xwe bes pêşmerge çawa naka qebûl dikin ewna ser ENKSê ve hesab in. Okey min heta niha bi dehan hevpeyvîn û program û tiştê Bila pêşmerge îlan bikin bêjin em ez ser jî bêjim. Bila pêşmerge bibêjin em Pêwendiyê me nînin li gel ENKSê. Okey yek rêzî yek kesî bêrêzî li hemberî şehîdan nekiriye yanî min nedîtê kesekî bêrêzî bêhurmetî li hemberî şehîdan û şervanan kiribe. Mesele uqdê siyasî ne. Di nivîsa xwe bixwîne, biçe rûpela wî bixwîne. Biçe rûpela wî bixwîne. Kekê te bixwîn. Tu zanê, tu min baştir zanê. Tu çima tu delewriyê dikê? Tu xêrê rast nabêjê. Ev însiyatîfa Here rûpela wî bixwîne. Ev însiyatîfa ciwanan diçe ku derê? Ev însiyatîfa ciwanan diçe ku derê? Mewdûa me ev e. Em ne programeke siyasî de. Ev însiyatîfa ciwanan diçe ku derê? Doktor Serbest Nebî got, Doktor Serbest Nebî berçîv da kekê de bixwîn. Ez ê tişkî bêjim. Doktor Serbest Nebî got, ENKSê xwe nakşîne. ENKSê dinya xerabê xwe nakşîne ji îtîlafê. Kewete ge xwe nekşand mana xwe çi ye? Mana xwe yekbûna Kurdan nabe. Yanî meqûl e. Îtîlaf dibêje Kurd ne mirov in. Ehmed yanê wek dibê Es'ed Zu'bî bi aşkere got Kurd ne mirov in. Însiyatîfa Yekî bi mirov ne mirov in. Ev dêlê ev bibim yek. Ev mubadera ciwanan xwedî welat. Okey. Muba me gelek tişt ser vê çêkin. Mubadera ciwanan diçe ku derê? Mijara me mubadera ciwanan e. Diçe ku derê? Di nêrîna te de. Mubadera ciwana bi ser nakeve, xêre bi ser nakeve, ene heta ENKSê dernekeve, heta ENKSê dest ji Ixwana ber nede, ji Îtîlafê ber nede, ev mubadere bi ser nakeve. Bes mubadere jî pêngavekî baş e, cihê îhtiramê ye, cihê pîroz e. Ez bi xwe destek dikim, ez piştgiriya wan dikim. Ema ENKSê heta li Stenbolê bê, Yekîtiya Kurdan nabe. Gelekî spas. Çavdêrê siyasî û rojnamevan Hozan Efrînî ji stûdyoya me ya Silêmaniyê bi me re bû.